Belê temaşevanê nêja em ê binêrin ka helwesta Tirkiyê ya di vî şerî de çawa bû gelek caran hate rexnekirin ji aliyê gelek kesên nêzîkî hikûmetê û AK Partiyê jî hate rexnekirin yek ji wan birêz Huseyîn Çelîk bû wezîrê berê yê perwerdeya Tirkiyê di daxuyaniyekê de helwesta Tirkiyê bi tundî rexne kir li hemberî mesela Helebê. Niha birêz Huseyîn Çelîk Mêvanê me ye Birêz Çelîk tu bi xêr hatî Rûdawê dem baş. We nivîsek nivîsî we helwesta Tirkiyê ya di vî şerî de li Helebê bi taybetî bi tundî rexne kir. Gelo dixwazin li Helebê çi bikin? Hikûmeta Sûriyê dixwaze li Helebê çi bike? Ez dikarim wisa bêjim ku ezmûneke Tirkiyê heye ku tê de jiyaye. Nêzî 50 salan bû ku li Tirkiyê rewşeke şer hebû. Yanî îro em gelekî memnûn in ku ev rawestaye. Tirkiye gelek êş ji ber vê yekê kişandin. Yanî civaka Tirkiyê gelekî ziyan dîtin, Kurdan jî ziyan dît, Tirkan jî her kesî ziyan dîtin. Tirkiye ku xwedî ezmûneke evqas mezin e ku hêza herî mezin a eskerî li navçeyê heye, aboriya herî mezin heye li navçeyê, yanî gotina vê heye. Yê ku li rex vê ne ev netêgihiştine û vê şerî bikirin û destwerdanê bike, pêwîst bû ku weke dostek destwerdanê bike. Tirkiye li vê derê pêwîst bû rola hakiman bibîne, navbênkariyê bike û Tirkiye divê wan aliyên ku şer dikin di zemîneyeke demokratîk û zemîneyeke yasayî ku rêzê ji hevdu bigirin bîne cem hev. Ji ber vê yekê em carna dibînin ku Tirkiye van kesan weke alîgir yan kesên li rex Tirkiyê ne bi nav dike. Ev lîderê PKK û damezrênerê PKK Tirkiye bi vî re hevdîtinan dike. Yanî ji bo kesên ku helwesta wan ya baş li hember Ocalan heye diyalogê bi wan re dike. Lê di demên dawiyê de ev daxuyaniya ku ji aliyê îstixbaratê ve hatiye belavkirin dibêje ku li gel Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed jî peywendî hatiye girtin. Yanî ji bo bêyî ku şer dest pê bike bi rê naştiya ne vê mijarê çareser bikin. Lê mixabin dema ku Qendîl kete devreyê û ev yek sabote kiriye hinekî daxuyanî hatin. Eger ev rast bin ev tiştekî zehmet e û tiştekî ku nayê qebûlkirin ji ber ku li vê derê dema kesek ku bêşin êş bi van bigihîne çi rêveberiya Şamê be çi Hesedê be yanî ev na di nava van şeran de xelkên sivîl kesên sivîl dibin qurbanî yanî ev mirina kesên sivîl ev zulma li ser wan ji bo ku ev bê çareserkirin bi baweriya min pêwîst e dîplomasiyeke bihêz bê kirin ev dîsan tekez dikim ku tişta ku layiqî Tirkiyê ye û Ji Tirkiyê tê çaverêkirin ev e ku xwedî li birayên Kurd yên li Sûriyeyê derkeve û nabe van bi destê Îsraîl û Amerîka ve bihêle. Ev Belê, lê gelek nerazîbûn li hemberî we çêbû birêz Çelîk. Ji aliyê hevalên we bi xwe ve jî gelek nerazîbûn çêbû. Ev yek ji aliyê AK Partiyê ve bi rengekî ji rengan gihîşte we nerazîbûn? Ji asta jor. Ez dikarim bêjim ev kesên ku jêr xwe weke îslamcî bi nav dikin yan ev kesên ku li jêr vî navî de dinivîsînin xwestin hinekî gotinan derheqê me de bêjin lê ez wan cidî wernagirim ji ber ku ez di vê baweriyê de me niyeta wan rast nîne. Li Tirkiyê gotineke bavan heye dibêje ku gelekî giringiyê nede kûçika lê nede evê xwe weke hespan hesab bike. Yanî ev kesên ku hene ku Hinek kesên ku xwe weke îslamcî didin naskirin dema ku behsa Tirkiyê dikin dibine kesên şovînîst û regezperest. Ji ber ku min di çi qonaxa jiyana xwe de alîgiriya şovînîzm û regezperestiyê nekiriye, di hemû jiyana xwe ya kesî û jiyana siyasî de. Em hez li ez hem li dijî Turkçîtî hem jî li dijî Kurkçîtiyê bûm. Yanî bi salan e ku ez li Tirkiyê dema ku ez wezîr bûm jî ev tiştên ku aydê wan bû niha min rexne ji wan cilûbergên awayê wan girtin. Min got ku ez dikarim di 24 saetan de wan birkim. Yanî min dema ku got min got ku ez nabim Rom, ez nabim Ortodoks, ez misilman im. Lê ev tişteke ku rasterast eleqedar min ke lê ev na eger hemwelatiyên vî welatî bin ez jî kesek bim ku ev berpirsyartiyê li ser milê min hebe dema ku ez mafê van bidim lutf nîne erkekî însanî û demokratî û yasayî ye. Yanî ez li Tirkiyê ev neheqiyên ku li hemberî eleviyan tê kirin jî min rexne kirine lê ez bi xwe jî sunnî me. Lê mixabin Dema ku Komara Tirkiyeyê hatiye avakirin heta niha Elewî hatine cudakirin, Kurd hatine cudakirin, kesên dîndar hatine cudakirin. Yanî ji bo ku ez mafê wan diparêzim nabe ku ez bibim beşek ji wan. Ji bo ku ez mafê jinan biparêzim pêwîst nake ez jin bim. Yanî hinek kes hene ku naxwazin vê yekê fêm bikin. Yanî ez Kesek nînim ku alîgirê Şamê bim û ez Hesedeyî jî nînim. Ez naxwazim vî bigirim û rexneyan li wî dî bigirim. Kê heqdar be ez ê heqê wî bi dengê bilind bêjim. Kesek ku neheq be jî her kesek be ev ger neheqî jî li kesekî hatibe kirin ez ê bêjim û ez ê wî biparêzim. Temaşeyê Bakurê Iraqê bikim. Yanî ya rastî jî temaşeya ez bijim Kurdistana Iraqê temaşeyê van bikin. Ev saziyeke federalî dema ku dixwest nû bê avakirin hinek kesên şovenîst digotin ku nabe ev bê kirin û nabe ev bê avakirin. Lê di dawiyê de çi çêbû? Niha li gel dewleta Komara Tirkiyê, li gel rêveberiya Tirkiyê, rêveberiya Bakurê Iraqê û Tirkiyê du peywendiyên gelek dostane û gelekî muzakereyên dîplomatîk têne kirin di navbera wan de û Tirkiye ew henardeya ku bo Iraqê encam dide 70% zêdetir wan bi rêya Bakurê Iraqê ve dike. Yanî ji ber vê Japonî dibêjin ev derê ku tu li pişt xwe digirî gelek bi qahimî negire dibe ku tu carek din lê vegerî. Yanî Eger tu vana dibijî dibe ku rojekê tu poşman bibî. Ev Kurdên li Sûriyê li gel 25 30 milyon Kurdên ku di nav sînorên Tirkiyê de dijîn merivên wan in, xizmên wan in. Nabe ku 5 6 milyon însanên ku li vê derê dijîn tu hemiyan bi rêkxistinekê ve girê bidî û van cuda bikî û wan bikî dijmin, ez dibêjim ev ne rast e. Ez di warê zemîneya însanî, zemîneya hiqûqî û zemîneya demokrasî de jî dibêjim. Yanî hin kes vê nerehet bin, bila her çiqas dixwazin bila nerehet bin. Belê, Birêz Çelîk behsa Sûriyeke nû tê kirin her demê. Raya giştî ya navdewletî welatên weke Tirkiyê jî vê yekê dibêjin, dibên Sûriyeke nû tê avakirin. Lê bi rastî tiştê ku wan çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve li Helebê kirin, ew dîmenê ku me dîtin, we jî dîtine, weke wê dema DAIŞ'ê bû. Dema ku çawa DAIŞ'ê zilm û zor li xelkê dikir, heman dîmen dubare bûn. Bi vî rengî Sûriye çawa dikare yek parçe bimîne? Niha ez careke din dubare dikim, bi şer, bi pevçûn, bi çekan hûn nikarin asayîşê bi cih bînin. Her divê her kes rêzê ji cudahiyên hevdu bigire, vê rûnên di zemîneya lihevkirinê de bi hev re rûnên yek bije pênc yekî bije sê lê li ser çarê hûn ê li hev bikin. Yanî li rastî rêveberiya li Sûriyê her ji destpêkê ve va bi şaştî tê avakirin. Dibe Komara Erebî ya Sûriyê. Birayê min madem ku hûn kom tiştekî nû çêdikin li Sûriyê tenê Ereb nînin xwe. Bijin Komara Sûriyê. Ji ber ku li vê derê Ereb hene, Kurd hene, yanî Hristiyan hene, Siryan hene, Durzî hene, Turkmen hene. Dema ku hûn bijin Komara Sûriyê hûn ê wisa bikin ku hemûyan li xwe bigire. Ji nav ve dest pê bikin. Bi baweriya min Sûriye rewşa nû û rêveberiya vê ya nû li ser zemîneyekî rast nehatiye avakirin. Rast e li vê derê destê gelek kesan hene û hemû ev tiştên ku çêdibin, ev şerên çêdibe, her kes dibêje ku ev alîgirê Îsraîlê ye, ev alî ev nizam destê Îsraîl tê de ye. Ev tiştên ku têne kirin mixabin ji bo dibe sedem ku nanê Îsraîl û aliyên wekî wê rond lê dî. Yanî eger hûn bikaribin eqlê xwe bikin divê kar bikin. Eger hûn hestên xwe bixin pêşî eqlê xwe û nikarin bi kesê re li hev bikin. Çi li Şamê be, çi li Helê be, çi li Rojavayê be, li her ku derê be, divê ev kesên ku van cudahiyan qebûl nakin, mixabin vê bibin aliyekî şer û ev şer jî heta ku berdewam bike, yek vê mistekê bavêje, yê din vê duyan bavêje, her du alî jî vê zerer bike. Yanî rast e destê yekek vê bişkê yê dinê yê din jî wê dirz bibe. Ji vê nerînê ve ez dibijim ku Tirkiye ezmûneke wê ya 50 salî heye. Ji vê dersên ku wergirtine heta niha pêwîst e kar bike ku li Sûriyê ev tişta ne çênebin. Tişta ku min xwestiye ez bêjim û tekezê ser bikim ev e. Bêguman tiştê li wir çêbûn Bandor li Kurdên Tirkiyê jî kirin. Ji xwe bi roja ye li kolanan e, xwenîşandana dikin, nerazîbûnê nîşan didin. Wê ev yek bandorê li pêvajoya çareseriyê ya Tirkiyê jî bike gelo? Tekîd vê bandorê lê bike. Ez careke din tekez dikim ku niha hûn werin hûn rasta rast li gel PKK gotûbêjan dikin. Li gel damezrênerê PKK rasta rast gotûbêj û hevdîtinan dikin. Hûn dixwazin ku Tirkiyeyeke bê şer û bê teror didin pêş. Vî sloganê davêjin. Ji ber vê ez dibêjim ku eger dilê we ji bo wî karî razî nebe hûn dilê xelkê bişkênin ev pêvajo dê têk biçe. Vê demê madem ku em dixwazin ji navçeya me aramî hebe, seqamgîrî hebe, em ê cudahiyan bibînin û cudahiyan weke dewlemendiyekî hesab bikin û wan bi hev re kom bikin û qebûl bikin, li vê derê li ser pişta me hêk hene û em di nav hêkan de dimeşin. Divê em wisa hestiyar bin ku ev jî neşikên. Bi vî avayî divê em kar bikin û bigerin. Di encama vê yekê de Ev Kurdên ku li Tirkiyê hene 25 milyon 30 milyon Kurd tekez vê her kes alîgirê PKK nîne, her kes deng nade Dem Partiyê. Li Sûriyê jî her kes PYD û YPG nîne. Li Sûriyê jî gelekî pêka Kurdên cuda hene. Belê. Yanî ji Tirkiyê ku bixwazibe di vê qonaxê de, di qonaxa Tirkiyeya bê teror de û pêvajoya demokratîkbûnê navê her çi be, et ku bixwaze di vî karî de serkeftî be, ev û dê hewl bidin ku agir li derdora we nebe. Yanî eger agir li derdora we hebe vê derbasî nav malê û derbasî avê din be. Yanî ev tevgerên di nava baza kolanên Tirkiyê de dê dîtin nîşaneya xêrê nîne divê em her kes vê berçav bigirin. Çelîk, Wezîrê Berê yê Perwerdeya Tirkiyê û yek ji damezrênerên AK Partî, tu mêvanê me bû zor zor spas.